Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemî heftê sivatê ye gudariya deng û behsên girîng yên wê hefteyê bikin. Êrîşa Efrînê ket roja xwe ya siyan û bordûman, topbaran, şer û pêvçûn li çend navçeyên Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê berdewam e. Roja çarşemê li başûr û bakurê Efrînê gelek cî û war dîsan ji aliyê balafiran ve hatin bordûmankirin. Şeva duşemê li ser sêşemê û heta sibe şer û pêvçûn li çend eniyên şer yên herêmê Efrînê di navbera hêzên HSD û hêzên hikûmeta Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî yên girêdayê wê de berdewam in. Çavkaniyeke taybet ji herêma Efrînê ragihand ku şeva çarşemê balafireke şer ya Tirkiyê cayê Rebeden ya rojhilatê Sinarê bi sê rakêtan bombebaran kiriye. Heman çavkaniyê diyar kir ku li devera Çindirêsê şer û pêvçûnên dijwar ji gundê Derbelûtê û heta Aşkê Xerbî berdewam bûn. Li gorî çavkaniya taybet hêzên Êrîşkar piştî girên hemamê niha gihîştine cayê bêreqdar ku dikeve navbera gundê Aşkê Xerbî bi ser Cindirêsê û gundê Meraniyê li ser Pişiyê. Ji devera Raço jî çavkaniyeke taybet da zanîn ku navenda bajarokê Raço û gundên derdora wê tên topbarankirin, zerar û ziyaneke zêde gihîştiye bajarok û gundên deverên sînorî. Piraniya xelkê van deverên sînorî koçber bûne û kar û barên xelkê bi temamî rawestiyane û rewşa wan pir zehmet bûye. Çavkanî her wiha da zanîn ku ev gundên ketine destê hêzên êrîşkar ji aliyê çekdarên opozisyona Sûrî ve tên talankirin. Her bajarokê Reço di encama tobarankirinê de dibistaneke ku rêxistina UNICEFê ya Serbneteweyên Yekgirtî deverê vekirîbû wêran bûye. Ji roja bîstê meha Çileyê ve êrîşên artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî ser Efrînê berdewan in. Wêrankarî û koçberiya ji deverên ser sînor jiyana xelkê van deveran pir zehmet û dijwar kiriye. Artêşa Tirkiyê 15 tank û vesiyatên leşkerî ji bo operasyona dijî Efrînê şandin sînorê Efrînê. Di çerçoveya operasyonê de veguhastina hêzên leşkerî jî berdewam dike û artêşa Tirkiyê ji bajarê Şirnexê 15 tank û wesayîtê leşkerî ber bi Efrînê ve şandin. Herwiha duh jî li bajarê Mêrdînê 20 tank ji bo operasyona dijî Efrînê hatibû şandin. Êvara pêşemê 15 Sibatê di roja 27 de artêşa Tirkiyê karwaneke din ya leşkerî ku 40 barhilgêrên serbazî pêk hatibû û çekên giran û alavên leşkerî ser bûn ji navçeyên Rehwelî û Kirikxanê ber beriyên şer yên Efrînê şandin. Du me beriya destpêkirina êrîşên Tirkiyê yên ser Efrînê, artêşa Tirkiyê bi weke berdewam hêzên xwe dişandin ser sînorê Efrînê û niha ev hêz di operasyona ku navê Çiqirê Zeytûnê lê kirine kar tînin. Herêma Efrînê ji 367 gundan û bajarokên Bilbil, Şera, Raço, Şiyê, Cindirês û navenda bajarê Efrînê pêk tê. Bi gorî peyvdarê YPG li Efrînê Brûsk Heseke, firokeyên artêşa Tirkiyê ti rojekê ji êrîşê xwe dijî Efrînê re we nestandibû lê çend rojan êrîşê xwe kêm kiribû. Berxwedana gelê Efrînê Tirkiyê nekariye tu pêşketinekê bike. Evî her wiha got, destpêkê hemû çekdarên Qaîda li Îdlîbê kom kirin, pişt re jî û li gor rêkeftina van ya li ser bingeha berjewendiyên Tirkiyê dê Îdlîb bê valakirin û Efrîn cihê wê bigire ku Tirkiye hewl dide xêzeke hevle di navbera Bakurê Sûriyê de çêbike ji Cerablûsê heta Îdlîbê û ji ber ji aliyê cografî Efrîn di navbera Îdlîb û Babê de Tirkiye dixwaze Efrînê bigire. Peyvdarê YPG li Efrînê da kifşê. Tirkiye di vê baweriyê de bû ku Efrîn dê teftiyekê de bikeve. Lê ev hesabê wê rast derneket. Tirkiye niha ketiye giravekê ku ne dikare pêş ve were ne jî dikare pişûn ve vegere. Ber tundiya bombebarana firokeyan û topbaranê de Tirkiye karî hîn gundên sînor de û navçeyê Bilbilê bigire ku heta niha Tirkiye kariye tenê 14 15 gundan kontrol bike. Nêzîkî 32 grûpên çekdar artêşa Tirkiyê êrîşî ser Efrînê dikin. Peyvdarê YPG li Efrînê her wiha got, Tevî tu hebûna şervanên YPG û YPJ de li gundên sivîlan de nebûn, lê artêşa Tirkiyê bi firoke û çekê giran êrîşî hemû gundan kir ku xwest milet bitirsîne ku pêwendiya di navbera gel û şervanan de qut bike. Peyvdarê YPG li Efrînê got, Rast e hêzên Rûsyeyê nêzîkî salekê ve li Efrînê bû, lê tu tiştî bi me bi hev. hev re girê bide tune bûn, tenê çavdêriya sînorê di navbera Efrîn û Tirkiyê de dikir. Lê destê Rûsya di vê êrîşa li ser Efrînê de heye. Efrîn bû qurban ji bo Îdlîbê. Tirkiye bi vê êrîşa xwe dixwaze guhertineke demografî çêbike ku Kurdan ji Efrînê bar bikin û Tirkmen û Ereban lê bi cî bikin. Wek çawa rejîma Sûriyê kembera Erebî li herêma Cizîrê çêkir, Tirkiye dixwaze Tirkmenan û ev çekdarên cîhadîst yên ser vê bûne bela Xeza, Îdlîb, Efrînê û Cerablusê bi cî bikin. Li gor Serok Erkaniya Tirkiyê ku 15 Sibatê ragihandiye, ji destpêka êrîşa ser Efrînê ve û heta niha 1528 şervanan canê xwe ji dest daye, lê ev hejmar ji aliyê YPG'ê ve tê redkirin. Li gor zanyariyên Rewengeha Sûrî ya Mafê Mirovan jî artêşa Tirkiyê tenê 70% axa sînorê Efrînê kontrol kiriye. Bordûman û êrîşên Tirkiyê rojane dibin sedem ku xelkê sivîl canê xwe ji dest bidin. Heta niha zêdeyî 500 kesî bûne qurbanî û birîndar bûne. Xelkên Efrînê dibêjin ku ji ber bordûmanê gelek mal wêran bûne. Hêzên Kurd bi hemû şiyana xwe berewaniyê li herêmê dikin lê artêşa Tirkiyê cihên sivîl jî dike armanc û ber vê yekê heta niha bi sedan kes bûne qurbanî û birîndar bûne. Di çend rojên borî de bi dehan birîndarên bordûmana Tirkiyê bo nexweşxaneya Efrînê hatin veguhastin û roja çarşemê cenyazê 21 şervan û xelkên sivîl goristana Avêsta Xabûr ya Efrînê hatin veşartin. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon ragihand, pirsa vegera artêşa Sûriyê ji bo Efrînê û rêkeftina wê li gel Kurdan di nav karên taybet yên Wezareta Derve ya Amerîkayê de nayê behskirin. Peyvdarê Pentagonê Eric Bahan got, Wezareta Berevaniya Amerîka ti proseyeke serbazî li Efrînê encam nade. Eger Kurd û hikûmeta Sûriyê li hev bikin, wê ev kar pêwendî bi Wezareta Derve ya Amerîka ve hebe nek bi Pentagonê. Berî niha jî hat ragihandin ku Kurd û hikûmeta Sûriyê gihîştiye rêketineke ji bo artêşa Sûriyê vegere Efrînê, lê ev nûçe ji aliyê nûçegiyanê ERT ve hat redkirin. Nûçegiyanê vê kanalê got hikûmeta Sûriyê merc daniye ku yekînayên parastinan gel çekên xwe radestî artêşa Sûriyê bikin, lê YPG ev merc red kiriye û her du alî negihîştiye tu rêkeftinekê. Cigirê Wezîrê Derve yê Sûriyeyê Feysal Miqdad ragihand ku ev dê her balafira êrîşê ser erdê Sûriyê bike, bidin erdê û bang kir bila Kurd û Ereb bibin yek û bi hêzên Tirkiyeyê re şer bikin. Miqdad civîneke rojnamevanî de nirxandinên giring kirin. Rayederê Sûriyê bal kişand ser operasyona Tirkiyê ya dijî Efrînê û bang li Kurd û Erebên Sûriyê kir ku li dijî hêzên Tirkiyê bibin yek û şer bikin. Miqdad her wiha diyar kir ku Amerîka li Sûriyê hev dide şer dirêj bike û ev polîtîka jî bibe sedema bêtir vindayiyên sivîl ku encamên xirab xwe re tîne. Neteweyên Yekbûyî car din Tirkiye hişyar kir ku hêzên artêşa Tirkiyê dema operasyonan de jîngeyê sivîl yên Efrînê biparêze. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî gotinên ku jîngeyên sivîl di operasyona Efrînê de zirarê dibînin nirxand û got, Ji bo ku bingeha sivîl bêne parastin ji aliyê çavdêran ve her tim peyam têne dayîn. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim hefteya çûyî ragihand, eger Amerîka li dijî Tirkiyê pişta YPG'ê bigire ew ê şerê Amerîkayê jî bikin. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim çerçoveya serdana xwe ya Almanyayê de bersîva pirsên televîzyona ARD da û ser hevkariya Amerîka û YPG'ê de got, eger Amerîka li gel YPG'ê şerê Tirkiyê bike Ev jî dê şerê Amerîkayê bikin. Serokwezîrê Tirkiyê bal kişand ser hevpeymaniya NATOyê û got, Tirkiye û Amerîka hevpeymanê NATOyê ne û nabe Amerîka li dijî Tirkiyeyê pişta YPG'ê bigire. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî daxuyaniyê xwe da gefa berdewamiya operasyona dijî Efrînê ta Minbîcê dixwe û daxwaz ji hêzên Amerîkî kiribû ku hêzên xwe ji Minbîcê vekişîne. Piştî hevdîtina Serekwezîrê Almanya Angela Merkel û Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim ya li Almanyayê civîneke hevpar ya rojnamevanî hat darxistin. Serekwezîrê Tirkiyê Yildirim dema civîna rojnamevanî de bertek nîşanê peyamnarê ku vênayên Efrîniyên rastî êrîşên hatine destê wî dabûn nîşan da û got, Ev vênayên bûyarên cuda ne, li vir propagandayê neke. Ger dixwazî tiştê li Efrînê diqewimin bibînî were li vir bibîne. Di civînê de Serekwezîra Almanya Angela Merkel di ser mijara berdana rojnamevanê. Rojnamevan Denîz Yucel got, Êdî piştî salekê em hêvîdar in ku doznamaya wî bê amadekirin. Merkel her wiha bîr xist ku ev hêvî dikin ku Tirkiye li gor hiqûqa navdewletî bê tevgerîn û derbarê doza Denîz Yucel de jî got, Karê me ev e ku em karê dadgehê hêsan bikin û pêşiya wê vekin. Serokwezîrê Tirkiyê Yildirim li ser girtina rojnamevanê Alman got ku Tirkiye rûbirûyî derbeyeke mezin hatiye lewma jî karê dadgehê zêde bûye û bi vê sebebê jî biryara hin dozan dereng dikeve û hêvî kir doza Denîz Yucel jî demekî nêzîk de encam bide. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson êvariya Pênçşemê 15 Sibatê gihîşte Enqerê ya paytexta Tirkiyê û bi Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu civiya. Gorî agahiyan civîna navbera Tillerson û Erdogan sê saet û 15 deqeyan dom kiriye. Li gorî çavdêran Tillerson hevdîtinên xwe yên li Tirkiyeyê de ji bilî pêwendiyên navbera Washington û Enqerê ku niha pir aloz in, mijarên weke rewşa Sûrî, operasyona Tirkiyê li Efrînê û rewşa vê herêmê û helwesta Amerîkayê derbarê geşedanên li Sûrî û herêmê bi rayederên wî welatî re gotûbêj kirin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê duh înî bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu re jî civiya. Rex Tillerson berî ku serdana Tirkiyê bike di napêr ji Urdunê ve çûbû Libnanê û bi Wezîrê Derve yê Libnanê Cebran Basîl û Serokkomarê Libnanê Michel Evn re hevdîtin pêk anîbû. Tillerson Libnanê li ser dilgiraniyên Tirkiyê yên derbarê alîkariyên serbazî yên Amerîkayê bo Yekînayên Parastina Gel axivîbû û gotibû, Amerîkayê tu çekên giran nedane YPG û tekez kiribû di rastiyê de tu tişteke were vegerandin holê nîne. Wezîrê Derve yê Amerîkayê çarçoveyê serdana xwe ya bo Rojhilata Navîn de serdana her yek ji welatên Misir, Kuveyt û Urdunê jî kiriye û bi rayederên van dewletan re civiyane. Rex Tillerson herwiha beşdarî di Kongreya Avedankirina Iraqê de jî kir ku li welatê Kuveytê birêva çû. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu gotibû, Wek operasyona Efrîn dibê li Qendîl û Şengalê jî operasyon bê kirin û di vê warî de ev amedane her cure piştgirî bide Iraqê. Çavuşoglu da xuyakirin, Hikûmeta Iraqê re rêkeftineke li Şengalê rê nede pkk. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu li Kuveytê bersîva pirsên rojnamevanan da û got, Divê Iraq ji pkk û YPG bê paqijkirin ku ji bo aramî û ji nû ve avakirina Iraqê jî giring e. Ev ê bi hev re bimeşin, divê ji Qendîlê, Silêmanî û Şengalê û deverê din jî bên derxistin. Çavuşoglu got jî pkk Şengalê diçin Sûriyê û tên. Hikûmeta Iraqê dê sînorê biparêze eger hemû alî di vê çerçoveyê de piştevaniya Iraqê bike dê bi pêş bikeve. Çavkaniyeke siyasî derbarê operasyona Tirkiyê ya ji dijî Efrînê ji Sputnikê re axivî û diyar kir ku Tirkiye piştî lihevkirina bi hêzên navneteweyî û herêmê plana xwe ya li ser Efrînê xiste meriyetê û li vir rastî berxwedaneke xurt hat û niha Tirkiye neçar maye ku bihaneyekê ji têkçûna xwe re bibîne, dixwaze li Şengalê operasyoneke leşkerî pêk bîne. Çawa tê zanîn artêşa Tirkiyê di bîstê çileyê de piştgiriya artêşa Sûriyê Azad re pinceta ewleyê sînor û zexmbûna pkk li herêmê operasyona leşkerî dijî Efrînê da destpêkirin. Şer û pêvçûnên dijwar di navbera şervanên YPG û leşkerên Tirk de diqewimin û heta niha jî Tirkiye tu pêşveçûneke berçav bi dest nexistiye û bi sedan welatiyên sivîl hatine kuştin û herwiha bi sedan şervan û leşkerên ji her du aliyan jiyana xwe ji dest daye. Der barê operasyona Tirkiye li dijî Efrînê, Parlamenterê HDP'ê Botan jî Sputnikê re ragihand ku bahîneya Tirkiye ya êrîşkirina li ser Efrînê ne pkk ye ku wek hincet nîşan dide. Armanca van statuya Kurdan li herêmê ye. Dibêjin em YPG dewama pkk dibînin û em li hemberî van şer dikin. Ev yek derev e. Bi zelalî dibêjin destûrê nedin ku korîdoreke Kurdî li herêmê were avakirin û Kurd bibin xwedî statu. Lê Tirkiye dizane ku serkeftina Efrînê û ezmûna demokratîk ya li Rojavayê tê wateya serkeftina pkk. Ev jî tesîrê li statuya pkk li Tirkiyeyê dike. Tirkiye hemû serkeftinên Kurdan ji bo xwe xeter dibîne. Çavkaniyê siyasî derbarê operasyona Tirkiye li dijî Efrînê ji Sputnikê re axivî diyar kir ku Tirkiye li Efrînê rastî berxwedaneke mezin hat û şikestin xwar. Dema fehm kir ku pêza xwe û komên tundrav nikare bi ser keve, Xwest plana Minbîcê têke devrê û bi vî awayî hem têkçûna li Efrînê veşêre û hem jî bi kontrolkirina Minbîcê, karanîna komên terorîst, korîdora dest artêşa hikûmeta Sûriyê bi dest bixe û Efrînê dorpêç bike û bi vî awayî bifetisîne û kontrol bike. Çavkaniyê siyasî va pê de çû, Amerîkayê vîzeyê Minbîcê neda Tirkiyeyê. Ev plan têk çû. Ji ber ku dizane bi dawîkirina operasyona dijî Efrînê tê wateya têkçûnê, niha neçar maye ku bijarayê din bi kar bîne. Ji bo vê jî behsa operasyona Şengalê dike. Ji ber ku dizane piştgiriya YPG'ê ji aliyê dewletên Rojavayê xurt e, dixwaze bihaneya hebûna PKK'ê vê planê pêk bîne. Eger ev plan bi ser bikeve ji ber giringiya jeopolîtîk û jeostratejîk ya Şengalê ew ê bibe hêza herî bandor li herêmê. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Nureddîn Çanakli ragihand ku li Brukselê Wezîrê Berevaniya Amerîkayê Jim Mattis ji wî re gotiye em dikarin YPG û PKK bi hev re bidin şerkirin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Nureddîn Çanakli piştî hevdîtina xwe ya li gel Wezîrê Berevaniya Amerîka Jim Mattis Brukselê daxuyanî da û got, Me ji Amerîka xwest ku Yekînayên Parastina Gel, YPG, ji Hêzên Sûriya Demokratîk cida bikin. Her wiha wî derbarê operasyona Efrînê de jî zanyarî dan Amerîkayê. Nureddîn Çanaklî wiha axivî, Ev di baweriyê de ne ku dikarin PYD û PKK li hev bidin şerkirin. Lê me got ev yek dûrî rastî ye û tiştek wiha mimkun nîne bibe. Mattis diyar kir ku ev çekan nadin YPG. Her wiha evî got budceyê di Kongreya Amerîkayê de hatiye veqetandin ne ji bo YPG'ê ye. Ev budcê bo şerê dijî DAIŞ'ê ŞSD re hatiye veqetandin. Lê ewana gihîştin vê bawerê ku hev didin pirsgirêkan çareser bikin. Çanaklî da zanîn ku Mattis gotiye Rêveberiya HSD ji hêzên erebî pêk tê û wiha pê de çû, Me jî got ev ne rast e, Rêveberiya HSD di bin bandora PKK'ê de ye. Her wiha me got DAIŞ û PYD hevkariyê dikin û beşkere girtiyên DAIŞ'î serbest berdan. Wî jî ser vê yekê got gaveke wisa dê bibe sedema tinekirina PYD. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê sêşemê çar girtiyên siyasî berdan. Bi biryara rayederê Rêveberiya Xweser her çar girtiyên siyasî sêşemê 13 Sibatê li bajarê Qamişlî hatin berdan. Li gorî agahiyan çarçovayê vê biryara Rêveberiya Xweser de her sê girtî endamê PDK'ê Sûriyê ne û yek jî endamê Partiyê Yektî yê zîndanê hatin azadkirin. Endamê Partiyê Yektî û medyakar Alan Ehmed piştî azadbûnê û derketina ji zîndana Rêveberiya Xweser ragihand ku ev piştî salekê û şeş mehan tevî sê endamên din yên YNKS'ê hatiye berdan. Evî eşkere kir ku girtina wan ji ber sedemên siyasî bûne û derbarê rewşa xwe ya dema zîndanê de jî got ku ev zêdetirî 63 rojan zîndanekê tekane de maye. Operasyona Efrînê pêwendiyên Tirkiye û Amerîkayê û budceyê ku Pentagon bo HSD terxan dike, Rojava, medya û siyaseta Tirkiyê dagir kiriye. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu berî ku Wezîrê Derve yê Amerîkayê Tillerson seredana Tirkiyeyê bikira bi peyamên tund diyar kir ku pêwendiyên wan bi Amerîkayê re devê du riyan in. Çavuşoglu got ku êdî dem û gotinê bi dawî hatiye û Amerîka yan piştgiriya digel HSD bi dawî tîne yan na pêwendiyên wan qut dibin. Çavuşoglu diyar kir ku Amerîka her sozên dide wan bîr dike û Tirkiye jî êdî sebir nemaye da ku pêwendiyeke wiha bidomîne. Heman rojê ku Çavuşoglu ev gotar pêşkêş kir, Pentagonê jî budceyê xwe ya 2019 eşkere kir. Li gorî vê ji bo sala 2019 550 mîlyon dolar ji SIDê re tê cidakirin. Ev mijar jî li ser medya Tirkî fireyî tê nirxandin. Wezîrên Derve yên Welatê Yekîtiya Ewropayê li Sofya yê Bulgariyê kom bûn. Wezîr civînê da ser operasyona Tirkiye dijî Efrînê û tunditiya li Sûriyê zêde dibe axivîn. Wezîrê Derve yê Almanyê Sigmar Gabriel ser operasyona Tirkiyê ya dijî Efrînê da diyar kir ku pêvçûnên li Sûriyê divê bi dawî bibin. Gabriel da zanîn ku Yekîtiya Ewropayê divê girjiya leşkerî ya li Bakurê Sûriyê daxîne. Wezîrê Derve ya Awstriyê jî diyar kir ku ji ber operasyona Efrînê dibe ku di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de girjiyeke leşkerî çêbe. Ew ê got ku şerê li Sûriyê ketiye sala heftan û divê Yekîtiya Ewropayê bang aliyan şer bike û van masaya diyalogê bicivîne. Wezîrê Derve yê Luksemburgê jî diyar kir ku aktyorên li Sûriyê divê bala xwe bidin têkbirina DAIŞ'ê. Wezîrê Karên Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov ser pêvajoyê aşitî ya li Sûriyeyê axivî û ragihand ku Moskow piştgiriyê beşdarbûna Kurdan di vê pêvajoyê de dike ji ber ku Kurd beşekî Sûriyeyê ne. Lavrov wiha pê de çû, Em dizanin ku Tirkiye çavekî çawa li komên Kurdan dinêre. Her çiqas bi wayekê cida jî vê yekê binirxînin ev rastiyek e. Piştguhkirina vê meseleyê tevgereke şaş e. Em encamê vê piştguhkirinê Efrînê dibînin. Lavrov got, Ez dixwazim bibêjim ku Rûsyê serî ve dixwaze Kurd beşdarî pêvajoya aşitî ya krîza Sûriyê bibin. Kurd beşekî ji civaka Sûriyê ne, bê Kurdan çareserî li Sûriyê nabe. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîkayê ya li Hewlêrê Joseph Votel civiyan û Votel piştgirî û kêfxweşiya xwe ya ser diyaloga navbera Hewlêr û Bexdayê nîşan da û tekez kir ku alîkariyên leşkerî yên Amerîkayê bo hêzên Pêşmerge berdewam e. Li gorî daxuyaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, êvara Çarşemê 14 Sibatê, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Pêşwezîr Fermandarê Fermandaya Navendî ya Amerîkayê ya Hewlêrê Jeneral Joseph Votel kir. Di civînê de ku cîgirê Serokwezîr Qubad Talabanî û şandeke bilind ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û şandeke leşkerî û dîplomasî ya Amerîkayê jî amade bûn rewşa leşkerî û ewleyî ya Iraqê û Herêma Kurdistanê werva qonaxa piştî ji navbirina DAIŞ'ê hate gotûbêjkirin. Sekreterê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres û berpirsa siyaseta derve ya Yekitiya Ewropa Federica Mogherini daxwaz ji Hewlêr û Bexdayê dikin girîngiyê bidin pêwendiyên xwe û pirsgirêkan çareser bikin. Sekreterê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres li Kongreyê Kuveytê ya avakirina Iraqê daxwaz ji Hewlêr û Bexdayê kir girîngiyê bidin pêwendiyê xwe û pirsgirêkan çareser bikin. Ji alî xwe ve Federica Mogherini jî li Kuveytê di gotarekê de daxwaz ji Hewlêr û Bexdayê kir danûstandinên xwe pêş ve bibin û pirsgirêkan çareser bikin. Kongreya avakirina Iraqê roja 12 Sibatê li Kuveyê dest pê kir û sê rojan berdewam kir. Mîrê Kuveytê Şêx Seba Cabirî Ehmed El Suba di roja dawiyê de da zanîn ku karîne çar milyar dolar ji bo avakirina Iraqê kom bikin. Wezîra Berevaniya Almanyayê Ursula von der Leyen paytexta Herêma Kurdistanê bajarê Hewlêrê serdana hêzên Pêşmerge û rahênerên Almanî kir. Wezîrê Berevaniya Almanyayê Ursula von der Leyen avaya nexweşxaneyeke taybet çareserkirin û dabînkirina pêwîstiyên hêza Pêşmerge vekir ku di qonaxa yekem de şeş mîlyon ewro jê re hatiye dabînkirin û biryar e heta meha Îlonê îsal dawî were. Ursula von der Leyen civîneke çapameniyê saz kir û got, Ez kêfxweş im ku îro li Hewlêrê ji bo serdankirina hêza Pêşmerge û leşkerên me bû sê sal nîv me bi hev re kar kiriye. Îro jî ez gihîştim vê bawerî ku Pêşmerge di warê perwerdekirinê de serkeftin û pêşkeftinê baş kirin. Ev ê da kifşê ku Iraqê kêleka hêza Pêşmerge serkeftin dijî DAIŞ'ê bi dest xistin û wa pê de çû. Em dizanin bi serketina leşkerî bi ser DAIŞ'ê aramî venagerin lema niha em derbazî qonaxeke din dibin û di qonaxa veguhastinê de em dixwazin vê serkeftinê bi cî bikin û bi hev re li gel hikûmeta navendî wa serkeftin bo temamiya Iraqê bi cî bikin. Kongreya Siyamîn Yasayî ya Partiya Demokratîk ya Gelan ku 11 Sibatê birêve çû hevserokên nû yên partiyê hatin hilbijartin. Kongreya Siyamîn ya Asayî Partiya Demokratîk ya Gelan ku 11 Sibatê birêve çû hevserokên nû yên partiyê hatin hilbijartin. Piştî axaftina û pêşkêşkirina gotarên mêvanan û hevserokên berê, dengdana hevseroketiyê li ser navên Parlamentara Îdirê Pervîn Buldan û Parlamentarê Stenbolê Sezaî Temalî hat encamdan. Dengdanê de ji 1109 delegayan 837 tan dengê xwe bi kar anîn û bi 823 dengan Pervîn Buldan û Sezaî Temelî wek hevserokên nû yên HDP'ê hatin hilbijartin. Demîrtaş beriya kongreyê bi nameyekî ji HDP'ê re ragihandibû ku ev nabe namzed û xwestibû şûna wî hevserokên nû diyar bikin. Doza hevserokê berê yê Partiya Demokrat ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş du roj berdewam bû. Selahaddîn Demîrtaş got, Eger ev qas bawerî bi medyayê tê, bila rûniştin zindî bê beşandin. Roja Çarşemê li kampusa Girtîgeha Sîncanê ya Enqerê rûniştina doza hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş dest pê kir û pêşemê jî berdewam bû. Hevserokê nû yê HDP'ê Sezal Temelî, hejmarek parlamenter û nêzîkî 50 parêzeran beşdarî rûniştina doza Demîrtaş bûne. Selahaddîn Demîrtaş berî dest bi axaftina xwe ya parastinê bike, anî ziman, Divê rûniştina dozê raya giştî re vekirî be û wiha axivî, Doz li ser medyayê tê amadekirin. Madem ku ev qas bawerî bi medyayê heye, xwezî rûniştin zindî bê veşandin. Dema min tometbar bikin her tiştî eşkere dikin. Lê dema ku dor tê rûniştinê gelek tedbîr têne standin. Hev didin xelkê ji pêvajoya dozê dûr bixin. Desthilatdarî hev dide darizandinê ji raya giştî veşîre. Hevserokê HDP'ê yê berê Selahaddîn Demîrtaş çarê Mijdara 2016 çarçoveya lêpirsînekê de li bajarê Amedê hatibû binçavkirin û paşî şandibûn girtîgehê Edrîneyê. Demîrtaş bi dî avakirin û rêveberiya rêxistinê, propagandayê rêxistinê û pesindayîna sûc û sûcdaran bi 142 sal cezayê hepsê tê darizandin. Endamê PKK'ê çarşemê sibeh zû êrîşî baregeya leşkerî ya bi navê Girêbeyê nêzî navçeyê Batîfayê ya Zaxoyê ya artêşa Tirkiyeyê kiribûn. Gorî zanyariyên ku peyamnerê Sputnikê bi dest xistin, di encama êrîşê de gelek kuştî û birîndar çêbûne. Çavkaniyekê şehirê Mabûyarê Sputnikê re diyar kir ku di encama êrîşa endamên PKK'ê ya ser baregeya leşkerî ya Tirkiyeyê de nêzî 30 leşkerên Tirk hatine kuştin û heft jî birîndar bûne. Kesên birîndar ji bo dermankirinê veguhastine Tirkiyeyê. Her wiha çavkaniyê destnîşan kir ku nêzî 150 leşkerên Tirk baregeya leşkerî yê Girêbeyê hene. Di encama êrîşê ya endamên PKK'ê de tankek û wesayîtek hatine şewitandin û ziyaneke mezin gihîştiye baregehê. Federasyona Komeleyên Kurd li Swêd li Stokholmê ji bo avakirina rêxistineke merkezî ji bo Kurdên hemû dinyayê civîneke girîng çêkir. Rewanda Kurdên Diyaspora beşdariya 14 rêxistinên demokratîk yên Kurd heşt welatên cûrbecûr li dehê Sibatê li paytextê Swêdê li Stokholmê civîna xwe ya yekemîn li dar xist. Di civînê de rewşa siyasî ya Kurdistanê, xebatên saziyên sivîl û demokratîk li Ewropayê hat nirxandin, rêbaz û prensîpên xebata koordînasyonê hat niqaşkirin û bi yek dengî hate pejirandin. Civînê biryar da ku haziriya civîneke berfireh salvegera referenduma dîrokî ya Kurdistana Başûr 25 Îlonê de li Brukselê pêk bîne. Civîna Stokholmê daxuyaniyê ji bo raya giştî ya Kurd û Ewropiyan belav kir. Hikûmeta Navendî ya Iraqê ji bo çûna Umrê destûr da balafirxanayên Herêma Kurdistanê werin bikaranîn. Rêveberiya Firokxana ya Sivîl a Iraqê daxuyaniyek veşand û tê de got, Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî razî bûye ku balafirên ji bo kesên diçin Umrê dikarin ji balafirxanayên navdewletî yên Hewlêr û Silêmaniyê bifirin. Her wisa daxuyaniyê de hat derbirîn ku hikûmeta Iraqê dê ji hejmara çûyînhatina balafiran were agahdarkirin. Hêjayê bîrxistinê ku piştî referenduma serxwebûnê ya Herêma Kurdistanê, hikûmeta Iraqê li dijî Kurdistanê dest bi embargoyê kir, yek ji wan jî rawestandina firînên navdewletî yên balafirxanayên Herêma Kurdistanê bû. Deng û behsên cîhanê. Balafira ku ji balafirgeha Domodedovo ya paytexta Rûsya Moskowê tevî 71 rêviya rabû ji radarê derket û winda bû. Hat ragihandin ku balafir piştî ji avira radarê derketiye bajarê Ramenskê ketiye. Putin ji malbeta re sersaxî xwest. Rêveberiya Rewşên Lezgîn ya Moskowê ragihand ku balafira kompanya Rêhewaya Saratov ya cûrê Antonov an 148 li bajarê Ramenskê ketiye. Rêveberiya her wiha daxuyakirin ku tîmên heverçûnê dest bi lêgerînê dikin. Çavkaniyeke ji balafirgeha Domodedovoyê jî daxuyakirin balafira ku sefera Moskow-Orskê dikir piştî ku rabiye du deqeyan ji ber radarê winda bûye û cihê ku lê ketiye jî hatiye dîtin. Wezareta Rewşên Lezgîn ya Rûsyê ragihand ku tîmên hewarçûnê gihîştine cihê ketina balafirê ku li dorûbera gundê Stepanovskê ya herêma Ramenskê ketiye. Berdevkê Kremlê Dmitriy Peskov ragihand ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin ji bo malbet, qewm û pizmamên rêviyên balafira ketî sersaxî xwestiye. Her wiha Putin ferman daye ku komîsyoneke taybet ya lêkolînê ji bo vê bûyarê were avakirin. Guhdarên ezîz, ev bû veşana deng û behs netiyekê ji hemû perçeyên Kurdistanê, Kurdên diyasporayê, her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê RTZ Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.